Temaşvanên hêja îro em li kampa koçberên Serêkaniyê ne. Îro cîgerê berpirsê asayîşa Hesekê Siyamend Efrîn serdana vê kampê kir. Bi komîteya koçberan re her wiha rêveberiya kampê re makanîzmeya vegera van koçberan ji bo Serêkaniyê kir. Her wiha Siyamend Efrîn jî ragihand ku ew hatine da ku van koçberan komîteyan koçberan bivînin da ku bizanibin rengê vegerê ew ê bi çi makanîzmeyê be. Hûn dizanin ku bajarê Serêkaniyê beşekî ji wan gundan wêran kiriye. Rengê vegerê ew ê çawa be? Her wiha ji me re jî da zanîn ku ev civîn tenê ji bo makanîzmeya vegerê ye. Sibê yanî du sib yanî sibê ew ê şandeyeke ji Serokê Sûriyê Ehmed Şera şandeyeke ser navî wî ew ê bê vê dera da ku dîsa bi koçberan bi awayekî fermî jî rûnê. Niha jî yek ji endamên Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mehmûd Cemîl hûn bi xêr hatine. Spas, xêra Xwedê li we be ser çav. Niha civînek di navbera we û cîgerê berpirsa berpirsê asayîşa Hesekê hat kirin. Ji bo vegerê bû. We çi li ser li hev kir? Belê. Dubare silav û rêz ji we û temaşevanê me yê hêjar. Rastî ev civîn wek dibêje ser daxwaza heval Siyamend Efrîn bû ku Komîta Koçberê Serêkaniyê û rêveberiya kampê jî bibîne. Ê me tiştê me axaftin têd kir û me biryarin wek dibêje hatin stendin yanî çawaniya vegerê. Yanî me tekez kir. Ku berî gişî heval Siyamend Efrîn derbasî Serêkaniyê bibe û ragihandin hebe ku dilê xelkê tê kevcî dij alî ewlehiyê di wek dibê bajar vegeriyayî wek dibêje ji xelkê wê re yanî ew pirsgirêka emnî çi em bêjin ew grûpê li wê de yan dewleta Tirk ew pirsgirêk rabûnê yanî. Hikûmeta demkî li xwe girtiye ku rewşa ewlekariyê ew ê saz bike û kesek nikare wek dibêjin nêzîkî koçberê Serêkaniyê bibe ê gi vegerin malê xwe nav milkê xwe yanî. Ya di da biryar hat stendin ku riya Serêkaniyê û Tiltemir a şerqî a rojhilat yanî. Kîjan rê navê wan? Riya Tiltemir Riya Tiltemir û Serêkaniyê alî Rojhilat yanî û a Dirbêsiyê û Serêkaniyê ev rê jî vebe wek dibêje xalê emnî li ser bin ji bo ku xelk bi dilrehetî herin û werin karibin wek dibêje malê xwe saz bikin derî çûne şibake çûne kehrebe çûye eveya wek dibêje me dît ev gava gilkî girîng e. A din em ê wek dibêje wek mesela vegerê jî ew ê wek dibêje wê wê bi rengekî giştî bi komî bi yanî komî bi û parastin wê pê re bi û ragihandin wê pê re bi û inşallah wek dibêje em ê vegerin serê kaniya xwe yî delalî û em ê dîsa ava wê vexwin û dar û berê wê bîn kin. Baş e Kurd û Kurmancî dem hate diyarkirin. Dem nêzîk inşallah ne meh in roj in yanî. Baş. Gelek spas ji bo te. Ser çavê.